Silav û rêz, 16 Tebaxê 1946ê ez dibînim rojeka reş e di mêjûya gelê Kurd de. Helbet di wê rojê de Partî Demokratê Kurdistan hate damezrandin ji dayê Îbrahîm Ehmedî ve, Elî Abdullahî ve, Hemze Abdullah û çend kesekê dî li Bexda hate damezrandin. Wî demî Bala Mistefa Rosî bû, qesabê Berazî bû, Beraz vat kuştin. Ev e li gor gelek kitêba, bi taybetî kitêba Mam Celalê Dîdarî Temen, di vê rê de van tişta hemî dibêjît û gelek kitêbên dî jî yê teyn li ser vî babetî ku wî demî Mela Mistefa Rosî bû, qesab bû, qesabê Dewşîrvan Mistefa jî behs kirî. Qesabê Beraza bû. Bûyî Partî Demokratîk Kurdistan hate damezrandin ji dayê çend keseka ve wek ev ê serekî min gotî Hemza Abdullah û Elî Abdullah û Îbrahîm Ehmed û çend kesekê dî û ewan mixabin piştî guftugoyeka dirêj biryar da ku Mela Mistefayê bikene serokê hizbê û Mela Mistefayê her ha ji vê hizbê nebûye. Her ha jê nebûye. Helbet hate damezrandin û nûke Mesûdê Rûreş roja dayikbûna xwe jî kiriye di roja damezrandina vê hizbê de. Ev jî dereweka dî ye û vê hizbê ji roja çêkirina wê damezrandina wê heta nûke ya bi xelet birêve çûyî. Her tiştekî xirab heye vê hizbê beramber gelê xwe ya kirî. Û her tiştekî ku mifa bû dijminê gelê Kurd hebît evê hizbê ya kirî ji destpêkê û heta nûke. Bo min geleka ecêb e nûke partî yê dewl û zirna lê derûyê qerebalixê dikin û 80 sal û 80 sal komere bo min ne 80 ya heşt destkeftê xwe bibînin. Destkeftê tewa çi bîne? Şerê birakujî bîye. Enfal bûye, înana ceyşê Tirkî, ceyşê Îranê, înana debabê Seddamî, dizî, gendelî yanî eke mirov Şengal, eke mirov karesatê bi destê tewe de hatî nekirinê bêjît şeva ku rojeka mirov bêjît û xilas nabin. Bes ka werin bo min çar destkeftê xwe bînin. Çar destkeftên xwe bo min behs kin, bo vî miletî behs kin. Vêca Mesûd Barzanî jî roja dayikbûna xwe ya kiriye ew. Her wisa teb'an ya derewa çawa roja dayikbûna Mela Mistefa ya kiriye Nevrûzê. Ev jî nizanim ya henî bi xwe çê dikin. Gez û meqesê di devê wan de û bi xwe va derewa dikin. Yanî derew dîv derewê, derew dîv derewê. Ya Xaleka hey demê mirov lawaz dibît, demê mirov lawaz bît dihêt medhê xwe ket. Dihêt medhê xwe ket û behsê xwe ket û behsê bêjûya xwe ket wextê lawaz bît ha. Serdemekî hilbijartin nekin her partî bi girîngiyê we nedigirt. Çiku tezwîr tepê we de bû. Ya wadiya bi xwe dikir. Girîngî pê neda. Vê dîmayekê piçek teşedut ketê û piçek ewîdî ser çêbû. Me dît çawa çûn mal mal dergeh qutan, telefon dikirin û pare dan û tişt kirin û xelk denga dinê. Nûke jî ya lawaz bî. Îca methê xwe dikin û behsê xwe dikin û tarîxa xwe dikin û ya ji xira seyîtir ew e hişyarê berê kîre Bexda bes da. Bo Bexda îzbat kir ku em Iraqî ne û alaya Kurd Iraqê dê helwasîn û em xaka Iraqê dê parêzîn û nizanim çi her wec ku ew referanduma wa kirî yan Somalê çêbî ne li Kurdistanê çêbiye. Ji ev ye partî û ev ye Barzanî. Bes ez dê xalekê biha bêjim min gelek cara ev tiştê gotî min gelek cara dubare kirî. Endamê Partî Demokratî Kurdistan bi jimara desta têne hejmartin. Ew ê dî Ne endam in. Ew ê dî hemî para xwe in bo berjewendiyên xwe. Sibeyê hizbeka dî jî bi hêdê xwe li gel hela bêjin. Ew endamê partî ew ê bi desta têne hijmartin ez hemî wexta dibêjim. Mesûd e, kurê wî ne, neviyê wî ne, birayê wî ne. Ev ê dî kes partî nîne. Ew bi xwe jî zanin. Ew bi xwe jî vê dibêjin. Partî kes partî nîne. Hemî ji ber pareyê li gel me, hemî ji me ditirsin, hemî Ku tê yê li gel me ku desthilata destê me de. Sibehî wezî xirab bibît û qulupît ev hemî lê dijî me razin. La ma dibêjim partî bi jimara desta têne tijmartin û çend kesek in û ev ê dî bo berjewendiyê xwe taybet û dirawa. Mesûdê û kurê wî û neviyê wî û birayê wî dikin ev xwe jî vê zar û ev xwe jî vê tabeyna xwe de gere ji re dibêjin. Kurdî dê dubare bêjim rojeka reş bû şazdehê tebaxê 1946ê di mêjûya gelê Kurd de her çend Mela Mistefayî peywendî bi vê damezrandinê nebû lê bi xwe siwarî wî kerî bûn û heta nuke yê Pêhna û awa li bin zikê wî derûya xwe bûye çend. Vêca heta em wî ji wî kerê tîne xwarê. Bimînin di rojeka xweş de.